Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, tu, hûn Kurd in. Ew Kurd in. Roj baş. Roj baş. Navê te bawer e? Navê min ne bawer e. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Navê te bawer e. Bawer? Na. Navê wî bawer e. Ha. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Tamam. Navê te Rojda ye? Rojda? Na. Navê min ne Rojda ye. Navê te ne Rojda ye? Na. Ew e Rojda. Navê wê Rojda ye. Navê te çi ye? Navê min? Erê. Navê min Azad e. Ez azadim. Baş e. Navê te Azad e. Erê. Navê min Azad e. Tu Almanî? Alman? Na. Tu- Ne Almanım? Tu Rusî? Rus? Na, ez ne Rusum? Japonî? Japoni? Na, ez ne Japoni mi? Tu Erebî? Arap? Arap? Na, ez ne Arabım? Tu çi? Tu ji kîja miletî? Ez çime, ez ji kîja milletî me? Ez Kurdim? Ez ji Kurdistanê me? Baş e. Tu Kurdî? Erê, ez Kurdim. Tu çi karî dikî? Ez çi karî dikim? Erê. Tiştek nike. Ez xwendekarim. Tu Lê çi ji me dixwazî? ez dixwazim ku karekî biçûk hebe ez dikarim bikim. Yanî? Yani karekî nîvkar yani nîvkar bi xwendina xwe re dikarim bikim. Tu dixwazî part time bixebitî yanî? Erê wek tu dibêjî part time, belê. Tu xwendekarî û tu dixwazî part time bixebitî. Belê. û tu Kurdî. Erê ez Kurdim. Tu mamosteyî? Na, ez ne mamoste me. Tu rojnamegerî? Rojnameger? Na. Ez ne rojnamegerim? Tu ne rojnamegerî. Tu nivîskarî? Na. Ez ne nivîskarim. Xwendekar e xwendekar. Nivîskar. Tu ne nivîskarî ne? Na, ez ne nivîskarim. Baş e. Tu siyasetmedarî? Siyasetmedar. Yani politikacı. Na. Ez ne siyasetmedarım? Tu ne siyasetmedarî? Na. Tu hunermendî? Yani temburvan, bilurvan, dengbêj, stranbêj. Na. Tu ne hunermendî? Ez ne hunermendim jî. Ez hunermendim ez. Lê tu Kurdî? Erê ez Kurdim. Bi rastî jî tu Kurdî? Bi rastî jî ez Kurdim. Tu ne mamosteyî, tu ne rojnamegerî, tu ne nivîskarî û tu ne siyasetmedarî û tu ne hunermendî jî. Na. Bi rastî jî tu Kurdî? Bi rastî jî ez Kurdim. Ez ne siyasetmedarım. Ez ne rojnamegerim. Ez ne tiştê ku tu dibêjî hemî ez ne ew yani. Ez Kurdim. Tu baş bawerî tu Kurdî? Na, Bawer ez bawer? bawerim. Na, ez ne bawerim. Ew e bawer. Baş e. Lê ez fam nakim. Hem tu Kurdî, hem tu ne siyasetmedarî û ne rojnamegerî û tu ne nivîskarî û tu ne hunermendî. Tu çawa Kurdî? Erê ez Kurdim. Ez ne siyasetmedarım. Ez ne nivîskarim. Ez ne hunermendim. Ez xwendekarim, xwendekar. Ew ê paştekî ye? Ew bawer e. Ew siyasetmedar e? Ew ne siyasetmedar e. Ew rojnameger e? Na, ne rojnameger e. Ew hunermend e qey? Na, ne hunermend e jî.
Ne rojnamegere, ne rojnamegere, ne nivîskare, ne hunermende. Le hevalate ew kiye? Ha, hevala min. Ew rojda ye. Ew siyasetmedar e? Na, ew ne siyasetmedar e. Hunermend e? Na, ew ne hunermend e. Ew jî Kurd in? Erê, ew jî wek bawer Kurd e. Her du Kurd in. Îroj em ê fêrî neyîniya lêkera bûyînê bibin. Lêkera bûyînê weke ku me gotibû, yanî bi İngilîzî to be, bi Fransî être, bi Kurdî me gotibû gava ku em dixwazin xusûsiyetên xwe bibêjin, em lêkera bûyînê bikartînin. û gava ku mirov li navê hevdû jî dipirse mirov lêkera bûyînê bikartîne. Belê. Mesela em dibêjin navê min azad e, navê min bawer e. Em di her duyan de jî lêkera bûyînê bikartînin. Lê gava ku em bixwazin neyîniya wê bikarbînin, em dibêjin Ez ne azadım. ez ne azadim. Van hevokan bixwînin. Ez ne Tirkim. Ez ne Türk'üm. Tu ne Türkî? Erê, ez ne Türk'üm. Ez ne nivîskarim. Ez ne nivîskarım. Ez nivîskarım. Ez ne hunermendim. Ez ne hunermendim. Ez hunermendim jî. Ez Kurdim. Ez Kurdum. Roj baş. Roj baş. Navê te bawer e? Navê min ne bawer e. Navê te çi ye? Navê min azad e. Navê te bawer e. Bawer? Na. Navê wî bawer e. Ha. Navê te çi ye? Navê min? Navê min azad e. Tamam. Navê te Rojda ye? Rojda? Na. Navê min ne Rojda ye. Navê te ne Rojda ye? Na. Ew e Rojda. Navê wê Rojda ye. Navê te çi ye? Navê min? Erê. Navê min azad e. Ez azadim. Baş e. Navê te azad e. Erê, navê min azad e. Tu Almanî. Alman? Na. Tu- Ne Almanım? Tu Rusî. Rus? Na, ez ne Rusum. Japonî. Japoni? Na, ez ne Japoniyim. Tu Erebî. Arap? Arap? Na, ez ne Arabım. Tu çi? Tu ji kîja miletî? Ez çime, ez ji kîja milletî me. Ez Kurdim. Ez ji Kurdistanê me. Baş e. Tu Kurdî. Erê, ez Kurdim. Tu çi karî dikî? Ez çi karî dikim? Erê. Tişteknîke. Ez xwendekarım. Tu Lê çi ji me dixwazî? ez dixwazim ku karekî biçûk hebe ez dikarim bikim. Yani Yani karekî nîvkar yani nîvkar bi xwendina xwe re dikarim bikim. tu dixwazî part time bixebitî yani. Erê wek tu dibêjî part time, belê. Tu xwendekarî û tu dixwazî part time bixebitî. Belê. û tu Kurdî. Erê ez Kurdim. Tu mamosteyî. Na, ez ne mamoste me. Tu rojnamegerî. Rojnameger? Na. Ez ne rojnamegerim? Tu ne rojnamegerî. Tu nivîskarî. Na. Ez ne nivîskarim. Xandekar e xandekar. Nivîskar. Tu ne nivîskarî ne? Na, ez ne nivîskarim. Baş e. Tu siyasetmedarî.
Siyasetmedar. Yani politikacı. Na. Ez ne siyasetmedarım? Tu ne siyasetmedarî? Na. Tu hunermendî? Yani temburvan, bilurvan, dengbêj, stranbêj. Na. Tu ne hunermendî? Ez ne hünermendim jî. Ez hunermendim ez. Lê tu Kurdî. Erê ez Kurdim. Bi rastî jî tu Kurdî. Bi rastî jî ez Kurdim. Tu ne mamosteyî, tu ne rojnamegerî, tu ne nivîskarî û tu ne siyasetmedarî û tu ne hunermendî jî. Na. Bi rastî jî tu Kurdî. Bi rastî jî ez Kurdim. Ez ne siyasetmedarım. Ez ne rojnamegerim. Ez ne tiştê ku tu dibêjî hemî ez ne ew yani. Ez Kurdim. Tu baş bawerî tu Kurdî. He? Bawer ez Bawer? bawerim. No, ez ne bawerim. Ew bawer. Baş e. Lê ez fam nakim. Hem tu Kurdî, hem tu ne siyasetmedarî û ne rojnamegerî û tu ne nivîskarî û tu ne hunermendî. Tu çawa Kurdî? Erê ez Kurdim. Ez ne siyasetmedarım. Ez ne nivîskarım. Ez ne hünermendim. Ez xwendekarım, xwendekar. Ew ê paştekî ye? Ew bawer e. Ew siyasetmedar e? Ew ne siyasetmedar e. Ew rojnameger e? Na, ne rojnameger e. Ew hunermend e qey? Na, ne hünermend e jî. Ne rojnameger e? Ne nivîskar e? rojnameger e. Ne nivîskar e. Ne hünermend e. Li hevalatê ew kî ye? Ha, hevala min. Ew rojda ye. Ew siyasetmedar e? Na, ew ne siyasetmedar e. Hunermend e? Na, ew ne hünermend e. Ew jî Kurdin? Erê, ew jî wek bawer Kurd e. Her du Kurdin. Hûn her sê jî Kurdin. Erê, em her sê jî Kurdin. Lê hûn ne siyasetmedarin, hûn ne nivîskarin, hûn ne rojnamegerin, hûn ne hunermendin. Na, em her sê jî Kurdin, lê em ne siyasetmedarin, ne hünermendin, ne nivîskarin, em xwendekarin. Ez fam nakim. Ez bawer nakim ku hûn Kurdin. Ji ber ku hûn ne siyasetmedarin, ne rojnamegerin, ne nivîskarin, ne hunermendin. Hûn çawa Kurdin? Rabin her jê derê. Kuram Ez xwendekarin, xwendekar. Derkevin. Ev deraçe kuru, ev deraçe ez hunermendim. Derkevin. Ev ne kurde? Ez hem Siyasete ne ki kardeşim? Derkevin. Tamam, yetti be karateci. Derkevin, yallah. Mane kurdi, sabuname. ماضي مية